Zebûra 16. Zebûra Dawid. Tu min xay ke, Xwedêyo, çimkî min xwe daye bin siya te. Ez dibêjime Xudan, tu yî xayê min, pêştirî te tune xêrxwazekî min î din. Ez demana pîrozê te ye welêt dame û wan esilzada me. Lê ew ê pey Xwedê mayîn direvin, ew derd û kulêt xwe zêde dikin. Ez tevî xûna qurbanêt wan nabim û navêt wan ser zarê xwe hilnadim. Xudan e para min e jibare û rizqê min. Destê wî de ye axirî aqûbeta min. Cî warêt rind para min ketin û li min xweş hat ew milkê min. Pesnê te ez ê bidim Xudanê şîretkar. Heta şev jî dil nav min de dibe dersdar. Xudan her tim ber çavê min e. Ew li milê min î rastê ye, nefsa min ê ne li kum e. Lema dilê min şa dibe û nefsa min eşq dibe. Bedena min jî bêxof dibe. Çimkî tê diyarê miriya da min nehêlî, ne jî bihêlî aminê te goristên bibîne. Tê riyêt emir min ve eyan kî. Şabûneke mezin e li ber dîndara te. Heta hetayê xêr û xweşî destê te yî rastê de ye.